Wek Hundzan'ın Cealiye Peşengitiya Rezar Ablah Öcalan'da demek ki peyvajueke açtığı civata demokratik Drojeva gelin medeye Jiboy ko açtığı rast u civata demokratik beybe beri her şey divi hemu nırxin neteva kurd ben nasin nırxaki bingehin yen neteva kurd zamanı kurdiye zamanı kurdi heji ji gelek alyan ve dinava dorpeçeki deye rasti gelek kadexanti gelek erişanti ji hemu tişti giringtir zamanı kurdi heji dizagunanda serbest u azat nine heji kadexeye bez statüye perverdehiya bu kurdi jinine dibe baş bezanin ku beyi azadiya zamanı kurdi beyi perverdehiya bu kurdi beyi statüya kurdi açtiyeke rast o civateke demokratik nikare besas kirin dibe gelle kurd li gel hemu pekatayin xwe zamanı kurdi veki mijareke stratejik rojeva xwe de bigire ji bo wê jî strateji û polîtîka û plansazî û karnameyên ji bo zimanê Kurdî her tim pêk bîne û têkoşîna xwe ya ji bo zimanê Kurdî li her derê bilindtir bike. Li gel vê komxebatê hemû saziyên demokratîk û welatparêz yên Kurdan dê strateji û polîtîkayên xwe yên ji bo zimanê Kurdî diyar bikin. Ji bo ku ev komxebata me bi awayekî serkeftî bi encam bibe divê em jî bi her awayî di nava hewldanekê de bin. Ev komxebata me bi beşdarên gelek derdoran de pêk bê. Gelek beşdar dê divê komxebatê de cî bigirin. Çend mehe binasaziya ve komxebatê pêk hatiye ji hemû qad û sazî û dezgehên Kurdan nûner di nava vê komxebatê de cî digirin. Komxebata me dê du rojan bê li darxistin heşt komên me ji bo vê hatine sazkirin ku bi mehana xebatê xwe dimeşînin di derbarê hemû mijarên ku Kurdan alaqedar dikin komên me nava vê komxebatê de cî digirin lê bi taybetî ev komxebat ne tenê komxebata çem beşdarên qad û sazî û dezgehan e. Gelê me jî dê bi awayekî çalak bi rexne nirxandin û pêşniyazên xwe tevlî vê komxebatê bibe. Em bang û gazî li hemû gelê xwe dikin. Bang û gazî li hemû saz û dezgehên demokratîk welatparêz dikin. Dîsa bi taybetî bang û gazî li hemî Kurdî hez û Kurdî parêzan dikin ku pazdeyê û şazdeyê cotmehê ang û vê mehê roja çarşem û pênşemê li eywana davetê ya çirayanê em bên cem hev û li wê derê ji bo diyarkirina stratejî û polîtîkayên hemû sazî û dezgeh û qadên Kurdan fikr û ramanên xwe bi pêş bêxin û li wê derê ala zimanê Kurdî bilind bikin. Bê Kurdî jiyan nabe, bê Kurdî jiyan nabe. Zimanê me hebûna me ye, zimanê me hebûna me ye.